Ji çêkirina hamburgeran bo çêkirina nan, di demê vîrusa korona de robot niha bûne tiştekê balkêş ji bo xwediyên xwaringehan. Ji bo ku kêmtir xelk kar bikin, niha robot li nexweşxaneyan, zanîngehan û her wisa li xwaringehan kar dikin. Blended cihê koktêlan e ku tenê robotek birêve dibe. So Blended is a completely autonomous. Blended serbixwe ye ku robotek birêve dibet, ev robote koktêlên xweş dirust diket. Navendên kontrolkirina nexweşiyan anku CDC dibêje rîska wergirtina vîrusa korona ji xwarina li derve kêm e lê dîsan gelek kes li xwaringehan tûşî vîrusê dibin. Also, this is the only way. Tenê bi vê riyê tu dikarî xelkê biparêzî. Eger careka dî vîrusek belav bû, tu dikarî karê xwe berdewam bikey bi alîkariya robota. Tenê jimareka biçûk li bajarê San Francisco robotan bi kar tînin. Lê ji dema korona dest pê kirî, nexweşxane, market û her wisa kompaniyên mezin robotan bi kar tînin da ku karên xwe birêve bibin. Di van çend mehan de xwaringeha hamburgeran ya bi navê White Castle wê dest bi testkirina robotan bike. Robot ji kompaniya Miso Robotics li Kaliforniya tên damezrandin. Demê vîrus belav bûyî daxwaziya vê teknolojiyayê gelek bilind bû. Robot dihêlin dirustkirina xwarinê bi awayekî saxlem berdewam bît. Jordan dibêje ku xwaringehên xwarina bilez gelek zehmetiyan dibînin bi peydakirina karmendan. Ji bo vê yekê robot ji bo wan baştir in. Nirxê robotekî nêzîk 30,000 dolaran e, digel 1500 dolaran her meh. Kompaniya Miso bi hêvî ye ku ew karibin robotan bê beramber bidin lê nirxê mehane zêdetir bikin. Rêveberê White Castle dibêje ku bikaranîna robotan derfetê dide karmendan ku karên din bikin wekû paqijkirina xwaringehê. Em nabînin ku ev robote cihê mirovan digire. Em bawer in ku ew alîkariya mezin e ji bo karmendan. Ta niha tê diyarkirin ku robot alîkariyeka mezin bi market, civaka kesên bi temen, nexweşxaneyan û her wisa wezareta berevaniyê kirine.